Bi navê Xwedayê Dilovan, silava Xwedê li ser we be gelê xwişk û birayên delal, temaşevanên qedirbilind, me çi gotibû? Em Kurdên bawermend ji sê hêlan ve dorpêçkirî di bin zulmê de ne. Yek, dewlet, du, cîranên me yê nexwe misliman, sisê, Kurdên dijminên ola Îslamê. Me ji we re behsa dewletê kiribû, îro jî dixwazim Behsa benda duyemîn a cîranên nexwe misliman. Divê ne misliman in lê tu tiştekî îslamî li cem wan tune ye. Tu mafekî ku Xwedê û Îslamê dabe me wî mafê ji me nas nakin. Ez ê bi kurtî ser vîya bisekinim. Di pey dewra seadetê re ereba dînê îslamê ji bo berjewendiyê xwe bi kar anîn. Boy mal, milk, talan, kole, cariye û xenîmetê bi kar anîn. Bêhedî wisan pêş ve çû ku dema di navbera du grûbên mislimanan de ji şer biqewimiya, mal û milkên hevdu talan dikirin. Wek şerê Mel'ûn Yezîd û neviyê Hezretî Muhammed aleyhisselam Hezretî Huseynê kurê Hezretî Elî. Mane her du grûb jî misliman bûn. A ku hanîn serê Hezretê Huseyn û terefdarê wî, hûn gişt dizanin hewce ne ez bêjim mijarê dirêj bikim. Bi min Hezretê Muhammed aleyhisselatu vesselam bi fetha Mekkê dawî li mijara kuştin, kole, xenîmet, caniyê anîbû. Ew mijar li wir qediyabû. Lê îro ev ya mijara me nine ez pir li ser nikarim bisekinim ji ber hinek hevalê me dibêjin ê Sehabiya ji dora wisa dewam kiribû filan bêvan di qenaeta min de pêxember dawî lê hanîbû lewra di îro de em vay dibînin li Sûriyeyê şer çêdibe du grûbê mislimanan li hevdu dixin malê hevdu talan dikin dikin xenîmet ji xwe re hevdu dikin kole dikin cariya difiroşin jinê kurda birin çûn 10 dolara firotin. Yanî êdî navê viya meriv nikare bêje viya dînekî rehmaniyê dînekî aştiyê ye. Wextê tu li kirinê DAIŞ û Heşdê Şe'bî dinihêrî Meriv dinêre eger dîn qeydê wan be ev dînê hanê kirine dînê wehşetê, dînê qetl û qîtalê. Rojek din belkî em ser mijaranê bisekinin. Piştî seltenet bi navê xelîfetî ket destê Osmaniyan sala 1517, wana ji wek ereban îslam û xîlafetê ji bo berjewendiyê xwe bi kar anîn. Îtaeta xelîfe nehişt omet perçe bibe. Her kesî zimanê xwe bi kar danî, çand û kultura xwe jî dijiya. Lê piştî Cumhuriyetê rewş hate guhertin. Dewletê gav bi gav kurdî qedexe kir. Wek min seh kiriye ku dibêjin demê ewil di Cumhuriyetê de dema zimanê kurdî qedexe kiribûn bi taybet jî li aliyê hêla Rihayê ew kurdên bi kurdî xeber didan zimanê wan jê dikirin. Dewletê li alikê ziman qedexe dikir, kesên biaxiviyana wan ceza dikir, medreseyên me qedexe kirin, kilîd derê wan xistin. Yek cîkî ku kurda tê de bixwenda ew jî medrese bûn. Li her gundekî mizgeftekî, li her mizgeftekî pê re hucrekî feqîye hebûn. Tehsîla wan li wê derê didomand. Wextê hatin girtin kurd bê xwendin man. Dibistan jî ji xwe li welatê me çênekiribûn. Daxwaza dewletê gerek kurd cahil û nezan bimana. Ji çanda xwe, kultura xwe, edebiyata xwe, dîroka xwe dûr ketina. Demekî dirêj me got li Kurdistanê di dibistan jî venekirin. Lê dema dibistan vebûn jî wê demê jî kurd bûn kart kurtê tirka. Dewletê bi sê aliyan pêşî li zimanê me digirt. Yek, ziman qedexe bû. Dudo, eslê me tirk bû, em tirkî çiyayî bû, navê me ji kart kurtê ya kurşa berfê hatibû bûbû kurd. Sisê, bi awayê olî pêşî li me digirt, em birayê hevdu bûn, kê umet perçekira ji dîn derdiket dibû kafir, jina wî dihat berdan, nanê wî nedat xwarin. Di mizgeftan de, bi taybet mizgeftên Diyanetê de, sohbet û xutbe bi tirkî bû. Ne mela fêm dikir xutba wî çi dibêje, ne jî cemaetê tiştek ji mela fêm dikir. Gotina kurd bi tenê sedem bû ji bona girtin û cezakirina insana. Dema em deh Kurd û yekê Tirk bihatina bal hevdu, me mecbûr dikirin ku em bi Tirkî biaxivin. Lewra tefrîqa di dîn de caîz nebû. Wer digotin mecbûr se ezbere kiribû. Wê bigotina di dînê me de em bira ne. Gerek em cudatî nekin nava Mislimanan. Xwedayê me yek e, pêxemberê me yek e, dînê me yek e, qîbla me yek e, yek e, yek e, yek e yanî. Ê. Piştî ewqa tiştê meriva yek be û tenê zimanê meriva ji hev cuda be ma meriv çima ji bona zimanê xwe ji birayê xwe yê mislimanê din biqete? Baş e em ê ya fêrî tirkî bin ya fêrî erebî bin bibin qeydê wan herin. Wisa dixwestin ji me. Dema te bigota madema em yek in deka hûn jî çar kelîma ji kurdî fêr bibin, çar kelîma kurdî hîn bibin çi dibe? Digotin ma dewleta kemalîst qey li we tenê zulmê dike. Mislimana ji me re wisa digotin. Hê jî dibêjin. Hê jî Mislimanên Kurdê bi wan dixapin hene. Digotin gelo ma ev dewleta Kemalîst li we tenê zulm nake, li me jî zulmê dike. Li me jî zulm kirî, ji me jî gelek însanan bi dar da kirine. Ê ê werin em dest bidin hevdu, bila Îslam bibe hakim, weştî ku me Îslam kir hakim, me Quran jî kir anayasa xwe, wê çaxê her tiştê we jî serbest dibe. Niha gelek problemên me hene, keçê me sergirtî nikarin biçin dibistana, keçê me yê sergirtî nikarin bibin memûr. Dînê me qedexe ye, em nikarin doza şerîetê bikin, hukmê Quranê rabûye, ma li dinya wî alî kes pirsa ziman ji we dike, an pirsa dîn û îmanê dike. Watê we mirin, ji we re divê zimanê te tirkî yan kurdî? Na. Divên çi? Dibin dînê we çi ye, pêxemberê we kî ye, xwedayê we kî wî dipirsin. Bo vêya jî hûn kurd dev ji zimanê xwe berdin. Guh nedin zimanê xwe, ji xwe re fêrî tirkî an jî erebî bibin. Çunkî dinya welî ji me re girîngtirê xedê dinya viyarî me feqîrê xwedê kurda ji digo berê rast wisa ye ema em ê xedê wan bin. Lewra gotina wan a ji me re ziman tiştekî pir besît e. Ku Xwedê hez kir roj hebe me Îslamê kir hakim, em ê zimanê we jî serbest bikin, wîn jî ji bin zilma Kemalîsta xelas dibin, em jî xelas dibin, niha ecela wî nekin. Yanî bi xwe bi xwe bi hevdu re di micadeleyê de bûn, ji bona hakimiyeta xwe, ji bona îdara xwe ku dewleta xwe îdare bikin, Kemalîstê wan û Mislimanê wan dixwestin me Kurda jî ji xwe re bikin alîkar. Me Kurdê Sunî dikirin alîkarê ê ê Îslamîstê xwe, me Kurdên Elewî jî dikirin alîkarê. Kemalîstên xwe. Pêxember aleyhîsselam gotiye, Kî nijadperestî bike ew ne ji ummeta min e. Dema kurdçîtî nîne. Ew hin bêjin em kurd in, em cuda ne, ewana nijadperestiyê dikin. Yanî bi zimanê wan kurdçîtiyê dikin. Belê wisa digotin ji me re, devê me wisa didan girtinê. Mînak wisan pir in, wisan pir in. Di jiyana min de wisa pir hatine serê min, ez bêjim bi Bi vîdeokê du de ev tişta xelas nabe heta min pirtûkekî nivîsandî ez ê nabehsa wê jî bikim. Di pirtûk 194 sayîfe ez bawerim wekî PDF dikarim ji we teva re bişînim. Ez pirtûkê bi peretî nafiroşim yanî ne ku ev bêjin ez peretî na bira pere bişîne ji wan re bişînim na. Lê ez nikarim bişînim her terefê dinyayê jî mesrefekî din ê zêde ji min re tê. Lê wekî PDF li ser pirtûk li ser sayîfa min rûpela min a mnyekta.comê hûn dikarin pêya bikin. Heta hûn dikarin bi e-mail û telefonê xwe jî bixwazin ez ji we re bişînim. Belê xwişk û birayên delal ê de baş e dema min got ez kurd im ez dibim nijadperest ji ometê dûr dikevim û ji dîn dûr dikevim dînê min diçi jina min diçi tiştekî min namîne ma gelo dema hûn bêjin em Ereb in an hûn bêjin em Tirk in ma dînê we jî diçi jina we jî tê berdan divê na. Lewra dewleta me heye. Wextê em bêjin em Tirk in em dewletê perçe nakin ma wextê hûn bêjin em Kurd in hûn dewleta me perçe dikin. Qaşo me giş dabû îca dibi dewleta we tenê. Dewletê cemaetên Îslamî terîqetan jî pir baş bi kar danê. Bi taybet piştî wefata Saîdê Kurdî texrîbatekî mezin li ser pirtûkî wî jî çêkirin û ji bo yekîtiya dewletê bi kar anîn. Dema min medrese dixwend salê 69 76 a seydayên medrese du qisim bûn, du cûr bûn. Hinekan Rîsaleyê Nûr dixwendin, ruhê xwe ji bo yekîtiya ummetê yanî dewleta Tirk didan. Ji seydayên welatparêz re jî digotin kurdçî, irqçî, nijadperest, komûnîst û wekî van jara Gotin û ew ê nexweş didîtin ji ber xatirê ji tevê cemaetê de bixin. Seyda û feqîyên ku bigotin em Kurd in, wan jî didan dadgeha, ji wezîfeyê davêtin, mora kafirî li wan dixistin an jî davêtin heps û zîndanan. Li erdnîgariya me, coğrafya me, cemaetên îslamî Tirka saz dikir. Niha jî wisa ye. Lê endam Kurd bûn. Ew Kurdên di wan cemaetan de ji Tirka pirtir dijminê Kurdîtiyê bûn. Me nikaribû di cemaetên ku tev Kurd bûn jî di wê cemaetê de me bigota em Kurd in. Wextê me bigota em Kurd in damakî mezin me dixistin. Me bi xwe jî heta sala 1982 da Erbakan destek dikir, ez li Vartoyê merkez da îmam û hat wê derê me da pêşa xwe li mêj kir. Ji me re gelek vir û derew kir em ê îslamê bînin em birayê hevdû ne herkesê bigihîje heqê xwe falan û filan tiştê wisa got yanî. Me ji digot herhalde Erbakan wekîlê Hezretî Mehdî yê pêşî de hatiye hinekî awa haziriyê dike, Mehdî jî di pey Erbakan re tê wê rewşa dinya giştî bê guhertinê wê Şerîetê were, wê Îslama Hezretî Muhammed aleyhîsselam were, em ê ji bin selteneta Tirk û Ereba xelas bibin, em ê tam qanûn û nîzama Hezretî Muhammed aleyhîsselam bibînîn. Me wisa bawer dikir. Lê em dihatin xapandinê, em pir jî hatin xapiyan. Payîza sala 1982 da, di sala 80 de hûn zanin mel'ûn Kenan Evren ew kiribû, îhtilal çêkiribû. Ewan serok û rêberê partiya tewa girtibû avêtibû hepsê, yek ji wan jî Erbakan bû. Min îfadeyê wî xwend. Wextê min îfadeyê Erbakan xwend, hûn bawer bin, min got qey ez li xew da me. Mela Elî hevalê min kileka bû, min got Seyda ca sîlekî li min xwe ya min tam li dişte got çima çi bûye ya min got wele ez li xew da me yan jî rast e ewan tiştê te dane ber min îfadeyê Erbakan in. Keniya ku bira bira qebûl bike wele em hatine xapandin wele îfadeyê Erbakan bi xwe ne. Ji wê rojê şûnda min bawer ku ger Kurd çi îslamî, çi sosyalîst, çi demokrat, çi bi dîn çi bê dîn bin ferq nake ger rêxistina wan bi serê xwe ji Kurda saz nebe û hemî berpirsyarên wan jî Kurd nebin, û ew rêxistina ebeden bi ser nakevin. Ger rêxistin tenê ji Kurda be, berpirsyar û rêveberê wan jî temamê wan Kurd bin, lewra wextê Tirk û Ereb û Êrmenî û Rûm û nizanim filan û bêvan bikevin nav wê îlla berê rêxistinê biguherin, bi alîkî dinê ve bibin, rêxistin ji armanca xwe temamen dûr keve, ji faydê zêdetir wê zirarê bigîne Kurda. Belê. Heskî bira navê rêxistina xwe derên cemaeta Hezretî Muhammed aleyhisselam ferq nake. Me viya di jiyana xwe de dît, ez 63 salî me, di jiyana xwe de min pir mînakê wan dîtin, nikarim tevî li wê dera bêjim. Lewra sosyalîstên me ji bo biratiya gelan biparêzin micadelê dikin. Kemalîstên me ji bo yekîtiya Tirkiyeyê şer dikin. Mislimanên me jî poçika Îran û Erebistan û Filîstîn in. Ew jî ji wan re, ji Ereba re, ji Filîstîniya re azadiyê dixwazin, ji Tirka re serbestiyê dixwazin, nexwe rê îqtidarekî îslamî dixwazin. Wextê behsa Kurda dibe, ecele tune. Hêdî hêdî, hêdî hêdî, hêdî de dawiya dinyayê natî. Paşê her dinya giştik safî bû, her kes gihîşt mafê xwe, ê Kurd jî bigihîjin mafê xwe. Wiha dibêjin, wiha me dixapînin. Çima? Lewra bend ne di destê Kurda de ye. Hemî cemaetê nexwe îslamî û hemî rêxistinên sosyalîst li Tirkiyeyê girêdayê MÎTê van e, MÎT hemiyan îdare dike. Carek din jî bêjim. Min berî deh sal, 20 sal berê jî digot, Geleka ji min bawer nedikirin, hineka jî heta ji min re gotin tu îftira da wê ji cemaeta, lê hemd ji Xwedê re niha wisa ne, niha pirê wan dibin berê we re. Carek din tekrar bikim, hemî cemaetên navê wan îslamî, terîqet, cemaetên dinê na, hemî rêxistinên sosyalîst û kemalîst û nizam demokrat ê Tirkiyeyê, temamê wan girêdayê bi mîtê wan in. Mît hemiyan îdare dike. Ev ya bira ciwanên me baş têkin serê xwe. Em ji bo biratiya Tirk, Ereb û Farisan haşa huzûra we nizam kêdera xwe diqelêşin. Lê min hetanî îro sa nekiriye ku mirovekî ji Tirk û Ereb û Farisan behsa mafê Kurda kiribe, gotibe Kurd jî qeydê me însan in, meriv in, bira mafê wan jî hebe, bira zimanê wan jî serbest be. Heta erd dihecin, divên ya Rebî bira tê de Tirk nebinin Kurd bimirin. Ewa Mislimanê wan dibêjin. Ji ber ku ez dibêjim ez kurdekî misliman im, hûn bawer in ji sala 81î de dest pê kirî hetanî îro min rehetî ji xwe nedî. Carekî di di îdeolojiya min de ez tu wextî terefdarê rêxistineke îllegal ninim. Li kîjan dewletê kurd dijîn ez dixwazim rêxistinê wan bi gorî yasa wê dewletê yasayî bi, qanûnî bi, qedexe nebe, legal bi, îllegal nebe. Ama ji ber xatirê mêjiyê serê min, çima ku ez dibim ez kurd im, ez misliman im, ahan ji bona viya Sala 81î de min dan mehkemê sê madda. Fetwayê şaş dide, kurdçîtiyê dike, bi rizgarî ala rizgarî re têkiliyê wî heye. Wê çaxê melûm li wê çewra me ya Serhedê rizgarî pir pêş ketibû. Di sala 93yan de jî gotin rêxistinekî bi navê Dîndarlar Bîrlîgê min çêkirî bi emrê karkeran û min endamê xwe jî fêrî şer û sîlahê kirine. Tam em ê wê şevê me hazirî kiribû em ê biçina çalakiyekî bavêjin ser emniyetê lêxin, polês avêtibû ser me girtibû. Me birin emniyetê da ser mesekî, wêneyê me kişandin li ser mesê du keleşkov, çar hev demançe, heft hev bombe, 3000 gule, mêrmî yanî 50,000 dolar hebû. Roja dinê em derketin mehkemê me berdaye çû mala xwe. Êvarê televîzyon de wextê me viya sêr nekir, ez ji xwe tirsiyam, zarê min mala min ji min tirsiyan. Di binê fotoğrafê min de jî nivîsandibû îmam û pê re jî pisporê bombayê, eskî îmam ayrıca bomba uzmanî. Sir ji bo xatirê mêjiyê serê min. Ji we re tiştekî kurt bêjim, Cemaetê Îslamî serokê wan çiqas duşminê kurdîtiyê bûn, Mînak pir in, ez mînakekî kurt bêjim, me rojekî li vira Almanya Dortmundê rûniştim û êvarekî li derî xistim, me derî vekir, me du hev camêr hatin, selam aleykum selam. Piştê rûniştim me hevdu nas kir, got me navê te Sakirê me gotî em herin nas bikin, min got ser sera ser çawa hatinin. Piştî navê xwe gotin me hevdu nas kir, yekî wî demekî dirêj serokê hereketeka îslamî bû, îslamî hereket bû navê wî Tirkî. Bi xwe ji xelkê Batmanê bûye, naxwazim behsa şexsa bikim hûn dizanin. Yekî jî birakî me yê ji Bîngolê bû. Em rûniştin me ji xwe re sohbet kir, behsa siyasetê û behsa rojevê tiştî li dinyayê li welatê me diqewime. Di sohbeta xwe de min got Kurdistan. Wextê kelîma Kurdistanê ji devê min derket, min dî me û serokê hereketê got tobe estağfirullah, got derhal tobe bike, derhal tobe bike. Ku tu bûyî kafir, jina te hat berdan, nanê te heram e nayê xwarin, tobe dikî bike, nakî em ê rabin. Xwarin jî li ber me ye em dixwin qaşo. Ê min got ya Rabbî, min gotî Kurdistan tu min efû bikî, ez îmana xwe bi la îlahe îllallah Muhammed Resulullah teze dikim, nîkaha xwe jî teze dikim, tu bidî xatirê navê xwe, xatirê navê Muhammed aleyhisselam. Wele min got Kurdistan min gunehekî pir mezin kir tu min efû kî ya Rabbî, amîn. Min got mamosta bû, got ê elhamdulillah wê tu disa bû misliman. Ê got ya Rabbi şükür. Te min got kerem kin em nanê xwe bixwin. Me nanê xwe xwar. Min got keko meribê e Tirk im jî ya meribê Türkistan, Türkiye bê Erebistan dibe kafir got na vana dewlet in. Vana dewletê meşrû in dinyayê wan nas kirî. Min got sînorê van dewleta kê çêkir? Kê danî? Kê vana kirin dewlet? Got ew tiştekî din ê. Êwe got mêjiyê we bi kurdîtî xerab bûye meriv ji we re bêjî min fehm nakin. Halê hazir ew dewlet in, Kurdistan dewlet nine, merivê Kurdistan meriv dewletê perçe dike, umetê perçe dike, ji dîn derdikeve, tavsiya min ji te eman eman carek din nebêjin. Te me got baş e ser sera ser çava. Wala me misafirê xwe bi rê kirin. Aha ez çiqas care wextê dêm Kurdistan ez dûre disa tobe dikim, hemû ji tobe kirin ji bîr nekin. Bimîne xîrê xwe şêda xwe de rehetî bide.